Rêz û silav guhdar û temaşevanên Bûyer FM xeleka xwe berdewam bikin beşê xwe yê hevpeyvînî ji gulava sibehê bidin destpêkirin. Mijara me wekî me dabû diyarkirin Yekîtiya Mamosteyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê îna derbasbûyî 18 meha Hezêranê kongreyê xwe yekem li bajarê Hesekê li dar xistibû. Ta em zêdetir agahiyan derbarê kongir de binasin. Mêvana me Birêz Nisrîn Reşik, Hevseroka Yekîtiya Mamosteyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, bi xêr hatî roj baş. Gelek spas, roj baş bo we jî. Gelek spas mamoste. Destpêkê em zêdetir agahiyan li ser Yekîtiya Mamosteyan binasin, damezrandin, ragihandin û kar û barên yekîtiyê. Tamam, wek ji xwe yanî tê naskirin Şoreşa Rojava de dest pê kir. Bi herikîna Şoreşa Rojava re jî wek ciwan, wek xebatkar, wek mamoste jî cihê xwe di vê şoreşê de girtin. Destpêkê bi hejmarek biçûk ji mamosteyên rastî jî fedekar, welatparêz ev kar di milê saziya ziman de hat meşandin. Gava de yekemîn wek saziya ziman bû, kombûniyek li derdora vê saziyê hat çêkirin. Piştî salên 2014 hewce hat dîtin ku yekîtiya mamosteyan jî yanî ev mamoste jî bi awayekî rewa xwe yekîtiya xwe birêxistin bikin, xwe kom bikin, xebatê xwe bînin ser hev. Di piştî van rêzecivînan de an jî piştî vê xebatê han de yekîtiya mamostan salê 2014 de li Herêma Cizîrê konferansa yekemîn hat lidarxistin. Yekîtiya mamostan hate ragihandin. Li ser vî esasî wek me got bi hejmarek biçûk ji mamosteyan Keda ku van mamosteyan hat kirin yanî keda ku hatibûn meşandin di wî konferansî de berhem da wekî yekîtiya xwe jî li wê demê de hate yanî bi nav û deng kirin ava kirin. Li ser karê ku ev yekîtî dihat meşandin zêdetir rêxistinkirin bû yanî girseya mamosteyan komkirin bû nav û dengê yekîtiyê derxistin bû. Hem jî wekî milê madî û manewî de mamoste Cihê rehetiyê bû ji wan re. Yanî gavek destpêka şoreşê de û sazîbûyîna girseyeke hem ciwan hem jî pêşengê civakê. Yanî her kes dizane di şoreşan de yê ku pêşengtiya wê dikin ciwan in. Vêca li vê derê hem ciwan hem xwendekar berpirsyartiya gel rakirin. Em dizanin di salê destpêkê şoreşê de rejîma Be'es, rejîma Sûrî gelek bertekên hişk dan nîşandan. Ew mamostane xwedî li civakê derketin. Mamosteyên rejîmê ku xwe ji dibistanan vekişandin, dibistan bê perwerde hiştin, zarok xwendekar bê perwerde hiştin. Van ciwanan, van xwendekaran, van mamosteyan fedakartî kirin, zarokê civaka xwe bê perwerde nehiştin. Ew berpirsyartî rakirin ku karîbin şûnê dagirin û rastî jî bi derfetên kêm jî hem bi rehekî xurt Ew perwerde ew dibistan dan meşandin. Ez ji me re endamên Yekîtiyê min nas bikin gelo tenê Kurd in yan jî hemû pêkhateyan in? Niha destpêkê me got li Rojavayê Kurdistanê ham hat vekirin. Piştre bi Bakurê Rojhilatê Sûrî herêmên nû hatî rizarkirin. Yanî Yekîtiya Mamosteyan giştî hate avakirin, li her deverê hate avakirin. Hejmar jî ji xwe pêkhate hemû di nav de ne. Kurd in, Ereb in, Tirkmen hene, Suryan peymangehê wan hene, dibistanê wan hene, saetên Suryanî dibistana tê dayîn, mamosteyên Suryan hene. Yanî hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûrî cihê xwe digirin. Hejmara endama yekîtiyê yanî ji qedera 40,000 mamoste zêdetir 38 endam yê ku belgeyê întîsaba xwe yan jî endamtiya xwe ji bo yekîtiyê danîne. Ew endamên fermî ne Yekîtiya Mamosteyan. Baş e, erkê vê yekîtiyê em nas bikin. Yanî ji xwe destpêkê me got di salê 2014 de Yekîtiya Mamosteyan pêkhateyek esasî sereke ji Komîteya Perwerdeya Civaka Demokratîk an jî KPC Demokratîk bû. Yanî di kongreya yekemîn a KPC Demokratîk de sal 2015 de Yekîtiya Mamosteyan jî pêkhateyek esasî bû. Hemû kar bi hev re dihat meşandin. Tekmîl, civîn, rêbazên kar, biryardayîn hemû yek bûn. Lê ji ber ku erkê Yekîtiya Mamosteyan maf parastine, maf bi dest xistine, proje pêş xistine, di vî milî de ku tu cihê biryargirtinê bû heman cihê parastina maf de be ev aliyê Yekîtiya Mamosteyan kêm dibû. Hewce dikir ji bo vê gavek nû were avêtin. Ew gav jî kengî hat avêtin? Di dema ragihandina civaka sivîl an jî em bêjin tevgera civaka demokratîk tevdem. Yanî milê milê rêveberiya xweser cuda hate rêxistinkirin, civaka sivîl jî xwe cuda hate rêxistinkirin. Yekîtiya Mamosteyan jî ji wê demê ji KPC Demokratîk an jî Rêveberiya Xweser hat qutkirin yanî wek saziyek civaka sivîl. Bi navê Yekîtiya Mamosteyan xwe bi rêxistin kir. Erk û berpirsyartiyên vê yekîtiyê ji xwe civakî ne. Mesela em bêjin saziyeke civakî ye, xizmetkarî ye. Parastina mafê mamosteyan, bilindkirina asta mamosteyan di milê civakî de jiyana komînal yanî zêdetir esas were girtin. Me got yanî saziyeke li ser esasê fikr û felsefe netewa demokratîk pêşxistine. Wekheviya yanî wekheviya pêkhateyan, parastina mafê hemû pêkhateyan yanî civakek avakirina civakek exlaqî û polîtîk esas were girtin. Ji milê proja pêşxistin mesela yanî ew em bêjin bi nav tê nav cîhanê de sandîqe tê naskirin li vê derê ji bo wek yekîtiya yanî nemûneyek ev yekîtî bû nemûneyeke ji mozaîka Rojava an jî mozaîka Bakur Rojhilatê Sûrî ev yekîtî jî hemû pêkhate hemû beşê mamosteyan girte nav xwe û ev yekîtiya xwe ava kir li ser vî esasî kar û xebatê xwe da meşandin. Baş e, di 18 mehê de ji xwe we kongreyê xwe yekemîn yê yekîtiyê li dar xistiye li bajarê Hesekê. Endamên ku li kongir hazir bûn çend bûn, ji kîjan pêkhateya bû, rêjeya jin û mêr di kongir de çiqas bû? Ji xwe ev kongrê ku di 18 Gulanê de me yanî da meşandin yanî gelek biwre 18 heyva Hezîranê de piştî encama piştî gelek kar û xebatê hatî meşandin yanî me gelek ca hazirtiyê wê kir me gelek ciya kongre tehdîd jî kirok dibê de da dest nîşan kirin ama ji ber ku sedemên dagirkeriyê meselen salê pêşiya me de me xwest çêkin dagirkeriya Efrînê çêbû dagirkeriya Serêkaniyê çêbû rewş hebû taloq dikirin kongreyê me herî dawî jî vîrusa korona jî gelek karê me yanî paş de ma. Ji bo wê gelek kar û xebat hat meşandin yanî ji 25 heyva yekê 2020 de komîta amadekar hatiye hazirkirin li ser hazirbûyîna ew jî amadekariya nîzam daxilî an jî rêziknameyê hatiye nivîsandin bi awayekî yanî her endamekî ji komîteya amadekar belkî ji dehan zêdetir nîzam daxilî an jî rêziknameyê derdor xwendine yanî lêkolîn ser kirine ka ev mesela em bêjin gavek yekemîn e Bakur Rojhilatê Sûrî de sîstema civaka sivîl sîstema yekîtiyan çawa tê meşandin li ser esasê van lêkolînan gelek civîn bi mamosteyan jî hatin nîqaşkirin yanî reşnivîsa nîzam daxilî dema hat hazirkirin an jî em bêjin rêzikname li ser mamosteyan hat xwendin nêrînê mamosteyan hat girtin rêveberiyê nêrînê xwe tê da Kêm zêde xebatek baş hat ji wê kirin. Ew xebat jî wek me got di hejdê heyva vê heyvê de hat komkirin û di encama wê de kongre hat lidarxistin. Baş endamên li kongre hazir bûn çend bûn? Endamên li kongre hazir me got yanî 160 delege me xwestibû ew jî rewşa neçarî ji ber meseleyê parastinê ji bo korona me nikarî mixabin hejmarek zêdetir ji mamosteyan bixwazin. Bi na yanî bi wekhevî navbera jin û mêr de her du Hevalên jin, hevalên xort jî bi wekhev di di kongrê de amade bûn. Belê. Ji hemî pêkhateyan. Ji hemî pêkhateyan hem ereb hebûn, kurd hebûn, suryan jî hebûn, turkmen jî ji milê min bi cih hatibûn. Baş e, mijarên giring yên di kongrê de hatin gengeşekirin û nîqaşkirin. Rast e ji xwe kongra me rojeke berdewam kir. Saetê siba de hetanî piştî esrê jî rojek dewam kir. Mijarên giring yanî me got ji xwe Demekê kar û xebat hatibû meşandin ji ber gelek sedemên me got dagirkerî vîrusa korona gelek yanî kar hatibû sekinandin rawestandin. Hewce vê kongrê di zeman û mekanê de gelek pêwîst bû. Gelek kar jî li ser hêviyê hêviya kongrê mabûn. Esas yanî piştî me got yanî esas kar komkirina xebatê rêxistina xebatê bû. Niha jî ew xebat ew zemîn hatibû avakirin. Niha jî dema ku Di van şert û mercên zehmet yê ku yanî herêmê me tê re derbas dibin, hewceyê alîkariyê heye û ji ber ku Yekîtiya Mamosteyan yek ji karê esasî xizmetkariyê alîkarî dayîne, mijarên giring hatin nîqaşkirin çawa pêşxistina jiyana mamosteyên milê madî menewî de bi. Em bêjin nebêjin asteke rêxistinbûyînê pisportiyê hatiye dayîn ema milê alîkarîdayînê de hinekî kêm mabû ji ber me got zirûfên heyî. Yanî mijarên giring ew bûn ku em çawa milê tenduristî xurt bikin rastî jî milê proje pêşxistin. Projeyê heyî em çawa zêdetir gavên bilindtir bavêjin ku em karibin alîkariyê mamosteyan di van şirûta de yanî şert û mercên zehmet de. Baş e tozika hundirîn ya yekîtiyê ji xwe ji 11 xalan barin pêk tê. Em wan nas bikin hinekî tu behsa wê bike ji me re. Ji xwe wek te got yanî 11 bend in. Bendê yekemîn pêşgotin e. Behsa karê yekîtiyê dike, yekîtî çawa ye, hedef yanî yekîtiyê dide nasîn. Piştî wê nav û slogan e. Yê din jî endamtî ne, usûlê ê rêveberiyê ne. Çawa ji rêveberiyê derxistin, dûrxistin, lêpirsîn in. Wekî din têkilî ne, têkilî di navbera yekîtiyê de, têkilî di navbera yekîtiyê û civaka sivîl de, têkilî di navbera yekîtiyê û desteyê perwerdê de wê çawa bê meşandin. Yanî usûlekî rêveberiyê heye, ehkamê am ê bi giştî hene, hilbijartin heye û usûlê rêveberiya karê yanî yekîtiya mamosteyan çawa xwe bi rêxistin dike em bêjin ji yanî şaneyê herî biçûk yekîtî mumessil an jî nûnerê yekîtiyê dibistanê de heta ku navenda yekîtiyê mekteba yekîtiyê li bajêr de. Heta ku digê navenda fireh an jî bêjin şaxê herêman û li serî de Yekîtiya Bakur Rojhilatê Sûrî bi komîteyê xwe yanî ji xwe di nîzam daxilî de jî heft ew hebûn heft komîte hebûn li gorî biryar û dengê hevalê jin jî hewce dîtin komîta jin jî li ser hat zêdekirin dibe heşt komîte. Baş e kar û rewşa yekîtiyê ji dema avabûna wê heta nînha hûn çawa dinirxînin? We karîbûn hemî mamosteyên ji hemî beşan li li xwe vehewînin yan çawa bû? Rast e, wek me got yanî destpêkê de yanî kêm nasîn hebû. Meselen taybet dema ku yekîtî ji rêveberiyê dibistana hat qutkirin yan jî ji desteyê hat qutkirin yanî em bêjin ji rêveberî giştî tevlî saziyên civaka sivîl bû. Hinekî nakokî hat avakirin. Dualî jiyan kirin meselen em li endamên em diçin dibistanê em xebatê xwe dikin hewceyê yekîtiyê meselen em karê yekîtiyê çawa be ev nenaskirin hebû piştî gelek civîn nîqaş hate fêmkirin ku hewce bi yekîtiyê hîn zêdetir heye yanî ew hêz derdixe pêş moral cihê moral dayînê cihê afirandina hunera mamoste ye ew piştî wê piştî ku ew yanî ew di wan civîna de hate naskirin zêdetir yanî xebat hêsantir hat meşandin. Pirsgirêkê ku tê jiyankirin herdem hene yanî pirsgirêkên yanî em bêjin yanî hinek mamoste şaştî dikin hinek milê rêveberî de te dît hejmar pir zêde ye ji mamosteyan de yanî em bêjin nebêjin gelek caran de hinek tişt nîzam daxilî derbas dike ji bo wê hewceyî biryardayînê ye heta ku wek gav yanî me got ya gelek mamosteyê me niha pisportî em bêjin nebêjin milekî di yanî pisportî hebe jî lê xibret kêm e di milê rêveberiyê de milê dersdayînê filan kêm kêm dimîne ji bo wê hinek şaştî derdikevin zehmetiyê dihat kişandin jî rastî jî yanî em bêjin gelek mazin gelek zehmetî hatibe çareserkirin tune bûn tenê di milê Zerf û yanî şirûtên ku hemû welata tê re derbas dibe li ser jiyana mamosteyan jî bandor dike. Ji bo wê bi nîqaş, bi civîn, bi alîkarî ku ji mamosteyan him milê madî be manewî be ew zehmetî dihate derbaskirin. Ji xwe min ê behsa zehmetiyê karê yekîtiyê bikira bi giştî te hin jî anîn ser ziman. Em behsa şaştiyên ku di rêbazên 2020an 2021ê de çêbûne Gelo hatine sererastkirin komîteyek we wekû Yekîtiya Mamosteyan di nav de heye yan hûn li ser vê mijarê nasekinin ne girêdayî û heger hûn şîrove bikin? Yanî ji xwe me got Yekîtiya Mamosteyan girêdayî civaka sivîl e. Civaka sivîl çavê gel e yanî. Yanî civaka sivîl esas karê wê ne wek deverê din ji cîhanê yanî esas karê paradîgma netewa demokratîk ew e. Civaka sivîl sererastkirina karê rêveberiyê. Yanî rêveberî li ku derê cihekî şaş bike an jî ji rê derkeve civaka sivîl hişyarî dide, perspektîf dide, dibêje meselen hûn ji xetê derdikevin an jî di vî filan rêbazî de şaştî hatiye kirin gerek hewceyê carekê çareserkirin berçav re derbaskirin. Ji ber ku civaka sivîl dengî gel e. Weke yekîtiya mamosteyan jî dengê mamosteyan e. Mamoste gelek yanî daxwaz hebin, şaştî hebin, di riya yekîtiya xwe re digihîne rêveberiya xwe. Rêveberî jî ji xwe guhdar dike. Di riya komîteyên te behsê kir yanî komîteyên pisportî hene ê saziya minhaca hene ê şopandina vî karî hene. Em bêjin di dawiya her salê de desteya perwerdê komîteyeke ava dike hemû mamoste dikarin neyînê xwe azad di derbarê minhacê de minhac çawa hatî derbaskirin, şaştiyê di minhac de çawa bûn kêmaniyê wan çi bûn eger nerînê xwe jî din eger bi vî rengî be baş dibe ji bo salê destpêkê ew bû yani bi vî rengî tê çareserkirin komîteyên pispor hene û ji xwe sal 2020 bi temamî yani ez bêjim li cîhanê temamî karekî tu bêje nehat meşandin rawestandin hebû ji bo sedemên nexweşînê. Em berê bi dawî bikin planên we yê siberojê nas bikin hûn çi difikirin çi diramin ku bikin di siberojê di pêşerojê de? Ji xwe yek ji biryarê esasî di kongrê de hate girtin ew e serdana hemû herêman tê kirin rêveberiyê ji xwe yek ji xalên esasî ji di kongrê de bi hilbijartin derxistine. Di nav girseya mamosteyan de her herêmekê li gorî cudahiya wê. Civînê ji mamosteyan re tê çêkirin, nîzam dexilî carekî din ser wan re tê xwendin, ji wan re dê nasîn, nêrînê wan tên girtin û rêveberiya her herêmekê tê derxistin. Yanî yekem pîlanê me ku em bikin rêveberiyê nûkirin e, carekî din xebat tê komkirin û milê proje pêşxistin ev esas di kar de wê were girtin. Yanî projeya sihî mesela em difikirin lênûsa tenduristiyê heye niha hemû mamoste sûcê digirin. Em dixwazin di milê ji xwe tensîq bi Yekîtiya Bijîşkan re ew tensîq tê xurtkirin û em dixwazin deftera siha an jî lênûsa tenduristiyê milê tenduristî bi giştî de em xurt bikin. Gelek spas birêz Nesrîn Reşik, Hevseroka Yekîtiya Mamosteyan li Bakur Rojhilatê Sûriyê tu mêvana me bû. Zor spas. Spas dikim gelek spas. Gotinek dawî nameya we hûn dixwazin dawiyê de çi bibêjin? Dawî de em yanî em dibêjin Yekîtiya Mamosteyan hem civaka sivîl hem jî ev kar bi giştî erkek û berpirsyartiyeke ji me hemiyan tê xwestin. Belê. Hêviya me jî mamosteyê me de ew e jî yekîtiya xwe jî xwedî derkevin, li keda xwe xwedî derkevin. Karê ku Em bawer in pê ku bi destpêkê hatiye afirandin, meşandin wê bi awayekî xurttir hîn bê meşandin. Spas careke din ji xwe mijara me jî derbarê Kongreya Yekemîn ya Yekîtiya Mamosteyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku li bajarê Hesekê di hîjdê meha Hezêranê de li dar ketibû. Guhdar û temaşevanên me piştî vê navberê li bendî me bin xeleka xwe berdewam dikin.